يسرني اليوم أن أمثل الجمهورية العربية السورية. استثمار المنهوبة بالطبع هو بحاجة إلى vegerandina sermayeyên dizî bêguman pêwîstî bi kar û xebata li ser asta navxweyî heye. Lêbelê divê ev kar bi hevkariya navdewletî li gel welatên dinên hev beş bê temam kirin. Lewma armanca vê çalakiyê ew bû ku ronahiyê bixe ser girîngiya vê hevkariya navdewletî. Lê di heman demê de yên nivîsgeha neteweyên Yekbûyî ya taybet bi madeyên hişber û tawanan û destpêşxeriya star. A di piştgirîkirina hewlên dewletê de ji bo vegerandina sermayeyên dizî û herwiha rûbirûbûna gendeliyê. مكافحة الفساد. Also, I would like to thank the UNODC and Star Initiative. Armanca vê workshopê gotûbêjkirina astengiyên li pêşiya Komara Sûriyê di projeya vegerandina sermayan de û çawaniya derbaskirina wan bû. Guftûgoyên praktîkî bûn û di wan de çendîn rewşên proseya vegerandinê hatin pêşkêşkirin û serpêhatî di vî warî de hatin guhartin. Em bihêvîne ku bi îzna Xwedê ev hewlên ku Komara Sûriyê dide berdewam bin. Em li Erebistana Sûdî pêşwaziyê li van hewlan dikin û piştgiriyê didin wan. Ji ber vê yekê min wek serokê torê û herwiha wek nûnerê desteya çavdêrî û rûbirûbûna gendeliyê li Erebistana Sûdî îro serokatiya civînê û birêvebirina guftûgoyên di navbera aliyên pêwendîdar de kir. Bi rastî min daxwazeke hevkariyê û karê hevbeş di navbera dewletan de dît ji bo alîkariya Komara Sûriyê di qonaxa ku tê de derbas dibe. Da ku serweriya yasa were sepandin û tevî civaka navdewletî bibe di hewlên wê yên rûbirûbûna gendeliyê de. ومع هذا الجهد الوطني نقدر عاليا جهود الدول التي اتخذت إجراءات لتجميد الأصول المتفقة من الفعل.